Em li Komalgeha Tenahî ne di nav holeka werzişî de. Bo birga xweşî digel dostan vê carê mêvanekê me heye. Ew jî Wehbî Mehdî ye ku di nav 1348 yarîzanan ser astê Asya pila êkê bi dest xwe ve înaye li welatê Endenûsyan bo werzişa Taekwondo. Dem baş mamosta. Başî serçava çawa? Serçava başî. Bigore me hin ji rahînan rawestandin. Serçava. Em biçin pitir gengeşê bikin ser wergirtina xelata û sar biçin. Kerem. Xweşhal in ku em li civata qaremanekê nêvdewletî ne ku ew jî Wehbî Mehdî ye ku xelatek wergirtî li ser astê nêvdewletî. Gelek spas bo vê mêvandariyê. Spas bo hatina we jî bo wê. Ez jî gelekê xweşhal im ku ev rûke Rûdaw hatiye vêrê û memnûnî we me gelek bi xêr in. Destpêkê em bêjîn Taekwondo defte kengî dest pê kir, zarokîniya te çawa bû, çawa tu çûye di vî biyavî de? Belê. Nisbet Taekwondoyê li destpêkê wextê em zarok min dît min livîneka zêde ya heye yanî min hindek hereket kirin min hindek çimkî ew erdê em lê hingî hosa Taekwondo an lebê dît berbelav nebûn bes min dît min enerjiyeka zor ya heye min taqeka geleka heye min hemî gava teserif dikir Dayê min mal digote min tu narînî xwarê tu narastî îhtîmal e dê îzaaca Yani em çên bêjin tu yê şîn bûyî. Belê. Ez hindek livînê di zêdetir min dikirin heta di mal de ew bertengiya xurfê di hingî dît meselen min hereket kir yan min pê dixwe avêne dîwarî yan min hinek hereket kirin ku yanî min dizanî hin taqeka mezina di leşê min de heye. Piştî hingî hêdî hêdî wextê me dît ev Ev new'e werzişeyê teyên min mihawele kir biçimê yekem car sala 1999 min dest bi yariya taekwondoyê kir. Û piştî hingî ez bêjim xwendina te jî her di warê werzişî de bû. Belê. Û paşî çawa tu gihişt yanî hêdî hêdî qonaxên jiyana te çawa tu welê hatiye heta ku xelatekê nêvdewletî bi dest ve bînî? Belê. Li destpêka ez çûyme yariya taekwondoyê du hema ez ê baş bûm. Dîf wê heza min bo werzişê hey û min taekwondo hilbijartî, ez ê baş bûm. Ev ê baş şêwe li min kir ez zî pêş kevim yanî qayşê dixwazî wergirim û û piştî hingî îxtîbara nîvdewletî min kir û bûme dandoyê korî. Piştî hingî bi fetrekê. Nasê behs te behsî qayişa kir. Bi rastî gelek yanî ez û gelek kesê dî renge nazanin qayiş hinde cara mirov sehketê qayişa yekî ya reş e yekî ya spî ye yekî ya rengê dî ye. Ev mesela wergirtina qayişê çawa ye kîş ser kîşkê de ye? Ew wekî li dîf hêza û şiyanêt wî, wextê liabtê te vêrêşnîka yarîzana em werdigirîn, qayîşa spî girê didet û cilkê spî diketê, manowê divê tu berdewam hindî di vê yariyê de yî wekî van cilka, wekî vê qayîşê yê paqij û spî bî. Naçê bî tu bêyî herekekê tiştekî li vêrê wergirî xirab bi kar bînî. Piştî hingî Fedreke em qayîşa zer denê wextê dibînîn astê wî yê taekwondoyê û yê hereket esasî pêş keft dê qayîşa zer wergirît. Piştî hingî fedra xwe ya hey û hindek new'êt livîna dê çîte qayîşa kesk, her wesa ya şîn, sor û piştî hingî qayîşa reş. Qayîşa reş jî şnîka vêca Ti xet çine ser qayîşê. Û kî ne, kî ne wê qayîşê didene mirovî? Belê. Ewil car ez eger behsê xwe bikem, nûke min bi wernameyê nîvdewletiyê teyn yariya taekwondoyê de ez rahênerekê nîvdewletî me. Ez dişêm heta qayîşa sor îxtîbarê û vê vê evê diyê ep laabê dixwe bikem û heta qayîşa sor bidemê. Piştî hingî qayîşa reş ne ew çimkî ev yarî ye, yariya kûrî ye û kûriya ev yarî ye û çêkirî ewana hindek nûnerê tên û digel kûrî bi xwe tên û îxtîbarê dikin her car li welatekî tên û nûnerê dixwe firê dikin îxtîbara dikin ew kesê bi wê îxtîbarê de bi ser keft dê dana wergirît û dê qayîşa wergirît. Em çîne ser wergirtina xelatê te. Di nav 1348 kesa de Te pilayekê bi dest xwe veyîna li Endonesya. Ji kîş welata hatibûn ew qaremanî çawa hate rêkxistin, çawa tu çûyî? Belê. Nisbet qaremaniya Endonesya bi rastî bo min bi xwe tiştekî zor zorê mezin bî û xweşiyeka gelek gelek mezin da me piştî em şiyayîm serkevîn. Çimkî di wê qaremaniyê de hemî ew dewletê Hemî ew welatê di gelek gelek bi taekwondoyê bi hêz pişikdarî kiribû û ev e ewil car bû li ser astê Asya ev qaremaniyetê te kirin. Û ya te ya êkê bû? Belê, ez serkeftiyê êkê bûm û medalya zerê îna li welatê Endonezya. Li wê rê rengvedana xelkî çawa bû ku digotî meselen kurdeke û xelatekê nêvdewletî bir û yanî te te çavê xelkî çawa xwendin gotinê li wê ragihandina wê rê çawa behs dihate kirin? Gelek Kanalê wan yê Endonesî û kanalê Korî li wêrê bîn ekseren vediguhast. Wextê dîtî wextê me wisa ev medalya zêrî birî hemî hatin û û lê qap me kirin û hindeka nedizanîn ku tî Kurdistan kî re ye, Kurdistan çawa ye, çawa hîn Kurdistanê hatîne. Me bo digot wisa ye û em jî Kurd în û netewekî în û me tê digehandin û gelek istiqbaleka mezin me hate kirin. Û alayê Kurdistanê jî we bilind kiribû? Belê bizebit me Bi alayê Kurdistanê pişikdarî kiribû. Li wêrê nînerê Koriya hate def me û êkiş wezîrê di Endonesya. Yanî tiştekê kêm nebû ev, tiştekê mezin bû. Hestê te çi bû di wê delîvê de? Kurekê Kurdistanê yanî jiyaneka zor sade tu yê jiyayî, gehiye wî astê ku xelateke nêvdewletî wergirî û ew ew bêjîn çavê ragihandinê jî hin bihête ser te yê civak. Daymen qaremanî çend astê wê yê nizm jî bît heta tu vê govê qaremaniyeke ser rastî parêzgehê jî bikey lê te newayê stresek hebî tirsek hebî dê bêjî îhtimale neben vêca bi heger hecmê wê wê qaremanî hindê mezin bîtin ew qaremanê tu hatî jî ew kesê tu pişikdarî jî kirî hemî ew bîn ew ê gelek gelek xelatê di nîv dewletî wergirtî ser astê cîhanê, ser astê Kurdistanê, ser astê welatê xwe û em êkem cara me bî bes pa me hêzeka dî hebî kake Eyûb me me quweteka dî hebî ew jî ew bî ew ewil car bî em şêm navê Kurdistanê pişikdariyê bikeyn vêca me bi xwe got bî em divêt ev care tiştekî bikeyn çawa bî divêt em tiştekî bi dest xwe Û hîn beşek bûn ji tîma Iraqê yan hin hema cuda çûbûn? Ne me bo vî karî me nînerekî xwe yê heyl Kurdistanê berêzekî zor zor xemxor e tiyariya taekwandoyê de Ew jî rahênerê nîv dewletî ye. Kapten Hêmin Mehdî Qadir ku nûke li Hewlêrê ye. Berî hingî bi çend cara ew li gel konsulxana Koriya rîniştiye û seredanê di Koriya kirine bes da bi şên alayê Kurdistanê pişikdariyê di van dewleta de bike, van qaremaniyê de. Piştî hingî tu hatiye ve rengvedana xelkî li vêrê bû te çawa bû wextê gotî ev kurekê bijîn bajêrê Dihokê komalgeha Tenahî û ev xelate bi dest xwe ve îna. Belê. Rastî nisbet xelkê tenahî ez bêjim bûm wek surprizek çêkir. Wextê ez hatî min dît hema xelkê tenahî hemî ser şarehane û wênê min ê destî da û gulê destê wan da û pêşwaziyeka zor zor bû. Min wê gavê gelek xweş bû yanî min min zanî ku ev e tiştekê kêm nîne heta çavê xelkî de jî. Hindek rîspî hat bîn, dan emir hat bîne pêş. Pêşwaziya min, jinik, zarok hemî pêk ve hat bîn û û pîrozbahiya min dikir. Em bihîne ser jiyana te, yanî me dît te da qutabî hebûn, te fêr dikirin. Ev yanî ev fêrbûne çawa ye? Tu kê fêr dikey, tu kê werdirî, fêrbûna te mebest jê çi ye? Belê. Teqrîben sala 2010 ê û wê ve ez rahêner im. Min li Yana Zêrevanî gelek kar kiriye û min berdewam heta nûke qutabiyê tebûyne. Em qutabiya wergirîn ji yê çar saliyê û ser de. Û em nabêjine kesê jî çi cara tu bi kêr nayê yan tu naçêbî bo vî şûlî yan kelexê te bi kêr hindê nayê. Ne. Çi kiç bît, çi kur bît ji yê çar saliyê û ser de em muhawilat keyn. Îhtîmal e du kes bêne vêrê êk berî êkî bielimît yan êk piştî êkî yan êkî dê hema li mal wî ra siyen leşê wî yê nerm e fetha wî pêt wî jêk ve bin. Bes eve nabîte delîlê hindê ku ev êdî jî fêr nabîtin. Eger Rahêner, rahênerekî akademî bîtin û bi diristî bişêtin, ew şiyanê dizanîtin, nîşa wî yarîzanî bidetin, ew jî her du wekî yê dî dê pêşkevît û dê bite yarîzanekî baş. Belê. Wekî dî jiyana te ya taybet ya çawa ye? Yanî jiyê te çend e, di mal de çawa tu dijî, jiyana te çawa derbas bît? Rojane çend demjimêrê xwe tu daye werzişê çendê jiyana xwe taybet borînî? Belê. Ez muhawila dikem nûke zarokêt min, min çar zarok hene, du kiç du kur ew jî hemî werzişê dikin. Biçîk in bes hemî werzişê dikin. Dayika wan jî werzişê dike? Dayika wan jî gelek wezda diket. Çimkî rastî ez li mal nînim. Yanî ez nûke. Muderisê werzişê me, mamostayê werzişê me, ez spêdê jê radibim, çim heta 12 û nîvê yekê werzişê dê firavînê xwe mo diêm çime qayê heta teqrîben nehê dehê çimkî min grûp hene. Meselen saet şeşê dên heta heft û nîvê ew ê çar salî heta pênc salî, heft û nîvê heta heşt û nîvê dê ser de ên û vêca bigire heta yê mezin hindek kes tên meselen ji yê wan ji 40 saliyê boriye dibînî gelekî qelew e yan meselen êşekayê pişta wî têşît, pêt wî têşin. Ew hemî li vêrê çareserî bi rêka werzişê me hene. Vêca daîmen ez pişûl im. Ji ber hindê jiyana ma biçekê. Bi taekwondo dibêjinê werzişa hunerê şerî, funun qitalî ye, ji wan werzişan e. Yanî çi cara li dev te çêbûyne birîndarî, nexweşiyek çêbûyî li dev te yan ber çavê te? Taekwondo û hemî ev yariyê cengî em bêjîn Çi yariyê cengî ji taekwondo-yê li def min baştir nîne bo çi? Taekwondo-yê wextê tu dikey, wextê çî te ew gava nîzalê tu bikey, hemî leşê xwe tu dê girê dey bi dir'a. Bigire ji pêt xwe, destêt xwe, zikê xwe, ser û çavêt xwe bi hûndê bes da îsabe bo te neçêbîtin. Ji ber hindê taekwondo Nav ew ne ku hema yariyekî cengî ye, vê ca dê di vêrê bes ey şerî key, yan dê dest û pêt xwe şikênî, yan dê bîte egerê xirabiyekê bo leşê te, ne bilekis. Bawer bike hindî mirov van werzişa diket, dilê mirovî meztir lê têt, sebra mirovî pitir lê têtin. Belê, gelek spas bo qaremanê nêvdewletî yê Taekwondo-yê Wehbî Mehdî ku ev rûkete mêvandariya me qebûl kirî. Em jî mêvanê te bûyn û tu jî mêvanê me bûy. Gelek spas bo stafê Rûdaw jî bo zehmeta we. Belê bînên Rûdaw vê çendê em hatîne dawiya goşa xweşî digel dostan ku digel êk ji qaremanên Taekwondo bû ku li ser astê nêvdewletî ye. Heta careka dî û birgeka dî bimînin bi xêr. Zor spas.